Hekîm û kevokan. Rêwî, siwar, nîştîman, qadî, şoreşger û şêxan. Windakî min heye. Windakî min heye, nizanim ne tî ye, ne birçî ye, evîndar e, sêwî ye, li ku ye û çawa ye. Nizanim evîna xwe li ku çêkirî. Gelo kes ji we tiştekî li ser dizane? Ew xifşek biçûk û çavreş e, lê li ken û kinik e. Xatûn e pir belew û xweşik e. Weke heyva nîvê mehê ye, dawiya rojê li ser avê ye. Taca rîzêrîn li ser serê wê ye, lê ne hêlî li Yonanê û ne zîn li Cezîra Bota ye. Ne Xecê ye û ne Leyla ye. Şibhekî wê belkî hebe. Şibhekî wê belkî hebe li ezman horiyek be. Ez bawer im wê nas nakin ji ber ku gelek navê wê hene. Di şeveqa sibehê de xanim e. Di buharê de gula nêrgis e. Di şevê de ronî ye. Ji dema ku ew winda bû ez ne bi sermaya zivistanê hez bûme û ne bi gulê buharê şa bûme. Ji xwe tarîtî di çavê min de girta zingar girtiye. Çawa pesnê wê bidim? Çawa pesnê wê bidim ma hemû tiştên wê cuda ne. Ez ê ji vir herim berî windit lê kevin xeyalê wê û bi min re bibin şirîkê gergerîna wê. Ez jî bêhêvî me. Ez jî bêhêvî me û hîn ez lê digerim. Ez dizanim wê li bin siya dilekî din hêlîna xwe çêkiriye. Ger ne wa ba, ger ne wa ba anha wê li ser dengê helbesta min bihata. Lê mixabin, lê gerîna min ji te re rastiyek e û ev rastî jî xeyalekî winda ye. Go ew dît jê re bêjin Dilyar li dû te nexweş e, Dilyar li dû te nexweş e. Spasiya we dikim.